İfade ettiğiniz Kürt sorunu bugüne kadar çözülememişse sorunusu siyaset kurumudur. Li Tirkiye pirsgirêka Kurd di nav partiyên siyasî de wek babeteka sereketî sekine. Her partî li gorî siyaseta xwe nêzîkî vê meselê dibe. Di salên borî da Partiya Desthilat AKP ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd pêvajiya aştiyê dabû destpêkirin. Lê ev pêvajo di sala 2016 da hate dawî kirin. Piştî vî jî AKP li gel MHP îttifak çêkir û ser vê meselê hiç nesekiniye û heta niha jî di vî warî da tiştek diyar nekiriye. Di 11 mijdarê da serokê giştî yê CHP Kemal Kılıçdaroğlu di civîna mêza aborî da dema pirsên rojemevana bersivan digot gayrî CHP hiç partiyek nikare pirsgirêka Kurd çareser bike. Kılıçdaroğlu berdewamiya aqeftina xwe da jî wiha qise kir. İfade ettiğiniz Kürt sorunu bugüne kadar Heke pirsgirêka Kurd heta niha natibde çareserkirin ber pirsê vê saziya siyasetê ye. Ciyê çareseriyê parlamentoye. Lê re çareser dibe. Bi beşterbûna hemû partiyên siyasî dikare çareser bibe. Vê meselê lazim e partiyên siyasî ne gorî xwe lê li gorî berjewendiyên welatê binirxînin. Metevî warî da siyaseta xwe diyar kiriye. Wê pirsgirêkê ji bilîme çi partiyek nikare çareser bike. Ev qisên Kemal Kılıçdaroğlu di nav partiyên siyasî de jî bû sedema gotûbêjan. HDP hayjixweyî nêzîkî van gotinan dibe. Lê parlamenter û hevseroka giştî ya Partiya Herêmên Demokratîk DBP'yê Saliha Aydeniz ev qisên Kılıçdaroğlu ravekir û wiha got. Eğer tiştek wilo hatiye gotin lazım ki ji bo navê gavê somut bavêjin. Yani bi gotinan ne bi ya da bi raporan ne yani 7 sal li cêk devleta Türkiye ava bûye ji vir hetanê ji bona mesela Kurda li Türkiye ama hetanê ne hatiye çareserkirin. Yani eğer tenê kanun em çareser bikin hetanê çima çareser nekirin ya da ji bona xwestekê gelê Kurd çi gavavetine yani benim lazım ki viya bipirse. Li gorî pêzanînên sporên siyasî tê diyarkirin ku heke li Tirkiye pirsgirêka Kurd bê çareserkirin dê pêşiya Tirkiye jî di warê siyasî, aborî û gelek tiştên din da bê firehkirin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara. Li dor helwesta CHP di derbarê çareserkirina pirsgirêka Kurd de li Tirkiye û reaksiyonên partiyên dinên Tirkiye li dor vê mijarê niha peyamnêrê me Eyüp Demir bi riya Skype ji Enqereyê bi me re ye. Dem baş Eyüp axaftinên Kiliçdaroglu di kîjan çerçeveyê de bûn? Keksalı rastî axaftinê wî di aliyê çareserkirina mesela Kurd da zêde derkete pêş. Ji xwe em dikarin bêjin ku hemû partiyên siyasî dema nêzîkî hilbijardinê dibin mesela Kurd derdixînin pêş. Kılıçdaroğlu jî divê ew ê da jî ragihand ku yani heke ev mesele heta niha nehatiye çareserkirin sedema wî saziyên siyasî ne di aliyê din da jî CHP yani serokên CHP got ku eke yek kesek an jî saziyek viya çareser bike ew jî CHP heke CHP nebe hiç partiyek nikare çareser bike. Rastî divê qiseyê wî da jî tiştên balkek hene yani em dikarin bêjin ku CHP partiyeka damezirandinê ya Komara Tirkiyeyê ji bo wî jî mafê heye di vî warî da. Yani pirsgirêka Kurd tevahî bi vî şêwazî derketiye holê. Di aliyê din da jî yani CHP dibêje ku heke ev mesele bê çareserkirin mecbûr e ku CHP tê de hebe. Aliyê din da tiştekî din jî nîşan dide dibêje ku ev mesele lazım e ku di parlemenê da bê çareserkirin ne tenê CHP hemû partiyên siyasî tê da cî bigire û piştî wî jî ser vê ew ê kira konsensûs bê çêkirin ku ev mesele bê çareserkirin. Rastî dîsa mesela pirsgirêka Kurd da jî yani ser aboriyê jî qise bikin dîsa ev derdikeve an jî tiştekî siyasî qise bikin dîsa ev mesele derkeve ji bo wî CHP vî alî da hinekê xwe dixwaze ser mesela Kurda hûr bike an jî ser bisekine. Baş Eyüp yani behsa pirsgirêka Kurd bikin di Parlamena Tirkiye da hindekî Kurdan bi taybetî di demên dawiyê de HDP jî tecrübeyeke wan neşirîn digel Perlemanê heye ku dema li Perlemanê de behsa çareserkirina pirsgirêka Kurd dibû dihatin destgirkirin yani CHP çawa dikarin nêzîkî vê mijarê bibe eger em behsa Perlemana Tirkiye bikin. Ji xwe ji Kılıçdaroğlu dema ev pirsate kirin gotin ku yani tu vê mesela hanê çawa bi awayekî dîtbar dixwazî çareser bikî. Mesela him tiştên gilover dikarin bêjin. Rê rastî ev ji bo çareseriyê têr nake. Ew jî got ku yani
ev mesele lazım e parlamentoya da be çareserkirin ditpar ev got yeksi lazım e ku hemu partiyen siyasi yani ne tane CHP hemu partiyen siyasi gere be ali bahev mesela divida dibe ku HDP be Partiya Destelat AKP MHP Partiya Baş yani anji partiyin yani partiye ki teni nişan nade Kılıçdaroğlu usa diyerek ku nerini uda evcidet ke peşku Kılıçdaroğlu da xwaze ba awaki konsensus yani tişteki bu hacı got bu rastı eva mesele katene siyasi nine yani ser parti yani jibo embejin berjewendiyen velat gere hemu partiyin siyasi temaşerke ulugori wî nêzîkaya xwe derxîne pêş bawerim çareseriya wî di vî xetê de ye. Eyûb em eger bidin ber çavan ku partiyên Alîgirên Kurdan yanî wê ji wê axaftina Kemal Kılıçdaroğlu hez bikin ku divê pirsgirêka Kurd bike manî li ser asta axaftin yanî bê çareserkirin baş e demekê de ku em bibêjin partiya desthilatdar AKP û MHP اوانا رنگ به نزیک بونه نچن مثلا پرسکریکا کرد ریاکسیون وانج آخافتن کمال کلیچداروغلو داوی چاوبن Rastı yani viyali da tedi amacı kır partiya destilat demek ki pevacı çareseri yancı açtı diyar kır bu yani eva 2016 da çok davili hatta nahaci ne partiya destilat AKP ne ji hevpari ve MHP divi wari da hiç tiştek ne got em evi karın bejin ve çava nezik bibin rastı vakta ku mesela kurteneke derke ve peş heke jibo berjevendiğin partiye ki de o nezik diyardıkın jibo ana partiya destilat AKP ji usane jibo partiyin dinji usta derke ve peş da aliyedin da ji rastı HDP ne ki ba avaya ki embejin ku duxwaze ku rewş zelaltır be derke ve peş hay ji xwe nezîkî ve mes'ewe dibe daxuyanên Kılıçdaroğlu dibe lê dîsa partiya ya embejin DBP serokêjî di ew da jî diyar kiribû dibêje ku heke heta niha çareser neke çima çareser neke wet pirsekê jî lê dike. Belê Eyûb yanî axaftinên wî dibin egera ku renge bibe em bibêjin bingeh ji hevalbendiyekê di navbêna partiyên Kurdan û CHP de kek sal rastî li vê derê çane partiyên siyasî weta ku hilbijazin nêz be tu hew dibînî ku hemû ji bo Kurdan an jî hin tiştên erênî derdixînin pêş çi partiya destilat çi partiyên opozisyon hiç fark nake yani heke hilbijardinek nêz ve ez bawerim ku ev mesele wê zêdetir derkeve pêş lê rengekî çawa derkeve vî alî da jî tedî Kurd jî hinekî em weta ku rewşê dişopînin Kurd jî dibêjin ku em êdî dixwazin bi qistan an jî bi gotina na bi rengekî dîtpa bi şiklekî erênî gere derkevin pêşberî me ew jî hesabê dengê xwe wisa dikin wê rojên pêşiya me de jî ez bawerim ser vî gotûbêj bên kirin. her hat helwesta yani Kurdan divê derbarê de diyar e eger em werin ser helwesta em bibêjin xelkê Tirkiye gelê li nav cadeyan tunha li Enqera paytext dimînî Türk bi xwe divê derbarê de durî siyasetê durî ajenda û partiyên siyasî û hilbijartinan li nava cadeyê ew erêkirin heye ew qebûlkirin heye ku pirsgirêka Kurd divê li Tirkiye bi rengekî ji rengan bê çareserkirin Heke dikarim viya bibêjim heke destilatiya Türkiye an jî yê ku ana siyaseta Türkiye birêva dibin bixwazin çareser bikin ez bawerim ku gelê Tirkiye ku nav kolana da jî envana dibînin vî alî de amade ne ji bo çi ji bo ku ew zêdetir li ser debara xwe ne li ser rewşa xwe ya taybetin ev rewşa wan rastî di warê aboriyê da warên gelek tiştan da gelek di nav qeyranekê de ji bo çareseriyekê ke bibe hiç gelên Tirkiye nabêje na lê vê evê da yê giringe ve ku ew yê ku çareseriyê derdikin bi gerek bi bawer bi xwe bawer be. Berê peyamnêrê dengê Amerîka li Enqerê Eyûb Demîr gelek spas. Baş baş.